Evin paşo seroka desteya jiniya Herêma Cizîrê şixwe wekî tê naskirin em dehemîn salvegera komkujiya Parîsa yekemîn ya ku di nehê çileya 2013 de hatibû kirin li ser sê jinên tekkoşer, sê jinên berxwedêr, sê jinên ku ji bo jin û doza jinê tekkoşîna xwe li Ewropa didane meşandin. Ji bo vê jî di şexsê heval Sara de di şexsê heval Leyla û Fîdan de tevahî şehîdên ku ji bo jin û doza jinê şehîd ketine em bi wan di şexsê wan de bibîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Em bêjin tekoşîna jinan her ku çiqesî dewam kiriye li hemberî wê jî ew qase êrîş li ser wê hatine kirin. Di encamê êrîşê ku hatin kirin bi sedan jin jiyana xwe ji destan lê hedefgirtina jinan jî ti carî gav di paşî de navêt. Ji bo komkujiya Kolparîsê ya yekemîn jî hate çêkirin ji xwe berdewamkirina wê dîroka tekoşîna jina bû ku heval Sara yek ji kesên ku di zindanên faşîsta Tirk de dem dirêj mabû li hemberî hemû kiryarên ku dewleta Tirk dida meşandin li hemberî wê tekoşînek, berxwedaniyek, sernetewandinek neda çêkirin û li hemberî wê tam berova jî wê berxwedaniyeke pir mezin da jiyan kirin û rastî jî ji bo em bêjin doza Kurdî taybet ku ji yekem jinên ku tev lî nav refên tevgera azadiya Kurdistan bibûn bi xwe tevlîbûna wê şoreşek bû ku li Kurdistanê li cihekî ku tê de وەکی هەموو جihên cîhanê dibin navê herf û adat û teqalîd û ol de ku jin nikare bibe şoreşger, jin nikare bibe tekoşer, jin nikare di nav refên leşgerî û xebatên siyasî de cî bigire tevlîbûna heval Sara bi xwe di nav tevgera azadiya gelên Kurdistan bi xwe şoreşek bû û ji bo em bêjin gihîştina azadiya hemû gelên ku di Kurdistanê dijîn berxwedaniyek bê hempa da meşandin. Em bêjin hedefgirtina kesayetên wekî heval Sara, wekî heval Fîdan, wekî heval Leyla em bêjin ev ji metirsiyeke mezin li ser em bêjin keleha desthilatdariyê ya ku sîstema dayê avakirin bin zihniyeta netew dewlet ya ku tê de jin nayê qebûl kirin, jin tê em bêjin dûrxistin bin zihniyeta netew dewletê de ya ku hemû hêza xwe ji em bêjin tunekirina îradeya gelan, îradeya jinan mezin dike. Ji bo wê jî em bêjin di hemîn salvegera wê de ku em dihatin ku em bibîr bînin van hevalana dîsa jî bûyereke duyemîn dîsa jî li Parîsê pêk hatibû ew jî dîsa em bêjin rêheval evîn yek ji tekoşerên jin tê de hate şehîd xistin û di hevalên wê ev rastî jî cihê şermezarkirinê ye ku em bêjin li cihekî weke paytexta Fransa Parîsê du kom ku jî di hindirê 10 sala de bê kirin em vê rengekî sîstematîk ku li hemberî jinên tekoşer li hemberî gelê Kurd tê kirin. Ji bo vê jî ev her du kiryaran em şermezar dikin. Her wiha daxwaza me ji bo dewleta Fransayê ku weke komkujiya yekemîn heta roja îro bi kiryarên veşartina em bêjin heqîqetê hate kirin ew kesên ku bi navê em bêjin ku kirbû ku vê bûyerê kirbû hata dûrxistin em bangewaziya xwe ji bo dewleta Fransa dikin ku dîsa jî ev kiryara hanê dubare neke tam berova jî wê wî kesên hanê bi rengekî adil ji dadgehê re bê em bêjin pêşkêş kirin. Her wiha em dibêjin bangewaziya me ew e ku rastî jî yani em bêjin destê mîtên Türk, destê dewleta Türk li Parîsê û li tevahî dewletên cîhanê bêjê kirin bera em bêjin welatên Ewropa nebe welatê kuştina jinan, bera welatên Ewropa nebin welatê kuştina gelên Kurd tam berova jî wê bera bibe cihê tekoşîn û berxwedaniyên ku gelên ku di Kurdistanê de bin destiyê jiyan dikin.